نەتەنێژ بۆ سووریên زیندی بەلکۆ ئێدیش بۆ مریên سووری jî cih û war nemane. Li Libnanê koderdora milyonek û 500,000 penaberên Sûrî xwelêgirtine, êdî ziyaretên gundan cenazeyên miriyên Sûrî naveşêrin. إن شاء الله كل شيء أنا هون ما تركه الله جعله بإذن خدي حتى از البرم از دب وي برنادم از نهاد زانم ترباوي الكوا رحمة خدي الويبي خدي معافو بكي الله يعفي عنه الله يرحمه. سعدا خلف penabereke Sûriya li vê ziyaretê li ber serê hevjînê xwe rûdine û kul û keserên xwe bi hêsrên xwe re dibarîne. الله يرحمه يرحم ترابا رحمة خدي الويبي خدي معافو بكي اي والله كويس عليه جمرة پر باش بو والله كلمة خبرك نخوش جمرة نقود بو از قط عاجز نكربوم دلي من قط نهشت بو ما از دكارم چبكم حمد و شكرش خديرة الحمد لله رب العالمين الحمد لله. Li nava van kampên perîşan hejmara penaberên Sûrî ji nişteciyên gundê Berlyas yê Libnanî zêdetir bûye. Êdî penaberên Sûrî bi xwe dibêjin ku ew li ser gund bûne bar. والله سيدي بالنسبة للسوريين صاروا على كل العالم. براستي وڵاتiyên Sûrî bûne barek ji bo hemû cîhanê. Çi zindî bin û çi mirî bin. Em diçin kîjan welatî em ji wan re dibin bar. Heger tu behsa gundekî weke Berlyasê bike, hejmara nişteciyên Sûrî ji yên Libnanî bêtir bûye. Di her alî de em bûne bar li ser xelkê vê herêmê. والسوريين وقت اللاعبين مات عندهم يمثلوا شخص عارف. Dema ku kesekî Sûrî dimire, xwediyên wî temenna dikin got wî li Sûriya veşêrin. Lê bi sedema rêkarên yasayî û rewşa heyî, ew nikarin wî li welatî wî veşêrin. شعب يحسن يوصل لبلده ويندفن ببلده. Muxtarê gund Mihemed El-Cemal dibêje ew ne li dijî Sûriyanin. Lê êdî cihê veşartinê li ziyaretên wan nemane. بس قصة انه ضد سوريا اندفن ام نل دجی و شرطنا سوریانن چه طایفه یا نتوان به جدایی تنیه لی جهنینه او نای واته که از نخوازم لور بین و شرطن دلی من لسر وانه او سوریه وکه من مروفه لی جه و شرطن وینینه ادفنوا هاي القصة عم تصير. Tê texmînkirin koderdora 1,500,000 Sûrî penaberî Libnanê bûne. Sedema rewşa şer li Sûriyê ew nikarin cenazeyên miriyên xwe vegerînin welatê xwe û piraniya goristanên Libnanî jî tejî bûne û peydakirina tirbekê ji bo miriyekî êdî pir zehmet bûye. An ku dunya li pêş zindî û miriyên Sûrî êdî tang bûye. Hüseyn Umer, Rûda û